Tevî rewşa penaberiyê lê dîsa cejn li Lubnanê ji aliyê penaberan ve hate pîrozkirin û hêviya vegerê ji bo Rojavayê Kurdistanê herdem di bîr û baweriya wan de ye. Ragihandina Encûmena Niştimanî ya Kurdî ENKS'ê li Sûriyê li bajarê li bajarên Lubnanê hêviya zarokên Kurd yên penaber veguhest, tê de ew zarok cejnên xwe pîroz dikin û tekezî li ser vegerê û bidawîhatina rewşa penabertiyê dikin. Roj baş e bê avrîn li ser şêx xwe. Ez dixwazim hem Efrînê. Ez nixwazim vir biêşim lanî min ne mekteb heye em nixwazim biêşin. Ez dixwazim hem Efrînê bixwînim. Malê me li wir e. Xêrî û darê ca me kes tune ye. Roj baş hevalên me Kurd. Navê min Gulam Mistefa Şêxo em ji Efrînê ne. Em dixwazin solê te em êdê xwe Efrînê bikin û silavê min li Serok Berzanî Ahayê Pêşmerga û Penaberê di Efrînê û zaroka re hene. Em dixwazin em hen Efrînê kar pêya xwe bibînin û em bixwînin. Roj baş. Navê min Hewlêr e. Ez dixwazim hema Efrînê yanî min Efrînê nebîme. Roj baş, navê min Yasmîn e. Ez dixwazim herim eydê xwe li Efrînê bikim cem pîr û kalê xwe û ez dixwazim qiçkê di Efrînê gihin welatê xwe. Niha jî ez ê berê xwe bidim Lubnanê li cem çalakvan Çinar Abdurehman. Dembaş xanim Çinar cejna we pîroz be. Wek em zanin ku hejmarek mezin ji penaberên Sûriyê çi Kurd û Ereb li Lubnanê dijîn. Cejn îsal we çawa derbas kir? Xelkê li wê derê, penaberên li wê derê çawa pêşwaziya cejnê kirin îsal? Şev baş birayê min, cejna we pîroz bê li her çar parçe Kurdistanê û pêşmergê me qehreman. Wela cejna me li vi derê li Lubnanê me mixabin me derbas nekir, cejn tune bû. Ma cejna me Efrînê, rûbera Efrînê me cejn dibû bi Sê çar roja me yê haziriyên xwe bikira, me kombe çêdikirin, me tiştê eydê dihanî. Em ê sibê biçîna ser tirbê mirêd xwe û me yê sibê dest û kalê pîrên xwe maç kira û me yê nîvanok xwe îstixbar kira. Bes mixabin me teîd li vir Libnan nekir. Û min nikanî eydê xwe bi dayikê xwe re bikira. Ez eydê xwe bi dayikê di Kurda giya re dikim û bi taybet dayikê di Efrînê û dayikê di Şehîda û di destê dayikê xwe maç dikim. Astengiyên ku li Libnanê têne pîşa we çi ne xanim Çinar? Birayê min zehmetî ye, bihabûn e, tinebûn e, zarok kinca dixwazin, dixwazin bîrhaniyê Efrînê em wînên bîrê xwe, bîrhaniyê kar û xeberê ji me Efrînê em e dikirin ser erdê Efrînê. Ê mixabin me nikanî, me nikanî. Bandor û tesîra korona çawa li ser we kiribû li Lubnanê? Wellahî qedeha gider xwe ten, dîkan girtîne, şixul tune ye, zehmetî ye, em lacîînî Sûriyeyê bi zat Ereb û Kurd em pir zehmetiyê de ne. Tinebûne, mixabin pir milet li şaraa dimînin, berî vî çend roja milet aîlak li şaraa ma qewitandin, ji gund derxistin, ma ez bi gotin kê van bişewînin navê malê xwe. Ma got nabê di malê te de bin. Yanî milet Allah yardim kê, Allah yardim kê. Baş e, daxwaz û hêviyên we çi ne xanim Çinar? Hêviyên me em herin welatê xwe, nav erd û milkê xwe, ser axê xwe. Penaberî bi zehmetî ye, êşek e. Em ji ji gî dûr yanî em ji gî dûr in, em ji axê xwe dûr in. Em karê xebatê ji xelkê re dikin, em ser erd û milkê xwe bikin. Em zeytûnê xwe biftinin, ecevden biçînin, em milkê xwe bigînin, em zariyê xwe xwendin bidin. Belê. Em jî bi hêvî ne ku cejnên bê hemû penaber vegerine ser warên xwe. Gelek spas xanim Çinar Ebdulrehman, çalakvan ji Lubnanê tu li gel min bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Carek din cejna we pîroz be.